بێگومان خواف بەشێ کوردی ئێگۆ ئاژانساسانە چێ بووە ڕاستی شتێکی باشە شتێکی پیرۆزش بۆ گەلێک کورد تەڤایی تایبەتی لە سووریا کۆ مەچتێ ولو نەدیت بوو ڕاستی شتێکی قەدەغە بوو و ئەف شتێکی ئەم پێ علی کێفخۆشن بێگومان هەر کوردە کێفخۆش دەبێ دەماگۆ دەنگێوی بگهێ ملەتێ سووری تەڤایی شتێک ئەم دخوازن ڕاستی ئەڤ بەشێ ها گرنگیە بدێ کەلەپورێ کوردی گرنگیە بدێ چاندا کوردی ڕەوشنبیران ببینێ یعنی بەرنامجنا چێ بکێ ji بۆ نویسکارên کورد وا bibîne çi nivîsînê kurdî hene çi pirtûkên kurdî hene katê çiwarî de dinivîsênin wêjeya kurdî bigihêne miletê Sûrî bi tevayî navê Kurda derxin yanî giringiyê bidê miletê Kurd rastî ev bera bibe dengê miletê Kurd di Sûriyê bi tevayî de. Ez benî ez dibêjim cara yekemîn bi vî rengê birêk û pêk ev ajansa sana wê karibê bi zimanê Kurdî û Erebî milletê me êşê wî û azarê wî û xedematê wî û waqeê wî bidê xuyakirin li cem alemê gilkî em pê şehnazî dibin em pê kêfxweş dibin ji ber cara yekemîn em vî tiştî dibînin û ev gaveka wê gavin gelek pişt vê re ên û em kêfxweşin û sed carî pîroz bê û nisbet ji me re were gaveka pir pîroz e. Demeke dirêj ji dîroka Sûrî ji qedeğekirin û çawsandina ziman û çand û kultura Kurdî. Dema got îro di Ajansa Sana a Sûrî fermî de beşê Kurdî vedibe li ba me Kurdan bigiştî li ba nivîskaran bi taybet karekî baş û pîroz e. Em hêvî dikin got ev gav hê berfireh bibe û bibe çandeke Sûrî bê giştî ji ber got çanda Kurdî beşeke ji çanda Kurdî a bi tevayî em vê ajansê pîroz dikin ji xwe bêguman her tiştê nû be û hin şaş û hin kêmastî jî hebin lê em li paşerojê de bi çavekî nirxdarî lê dinarin. Ev ajansa Sana bi zimanê Kurdî gavek gelekî pîroz e. Zamanekî dirêj çavê me lê bû. Gelek nivîskarê me hene, rewşenbîrê me hene, siyasetmedarê me hene, dîrokek me heye, hatibû ji bîrakirinê, hatibû ondakirinê. Em gelek serbilind û kêfxweşin ku em jî beşdar bin û derîkî nû ji me re vebûye, derîkî gelekî pîroz e û em kêfxweş bê. Rastî yekem tiştek Sûrî debe gavek gelkî balkêş û pîroz e me bawerî bi vê rojê hebû wexta got daketine kolana û me got bişkê rejîma Baas. Ew baweriyê me ne ê got îro dibin heke ajansa Sana bê heke ajanseka Erebiyeke dîbê beşekî Kurdî taybetê de çê bibe wê beşekî berfereh di Sûriya de miletê Kurd wê guhdariya wê bike ji ber got ev karê got dibe karekî gelkî pîroz e û rastî cihê şanaziyê jim gelê Kurd. Daxwaziya me gelê Kurd guhê bêhtir pêşkeve ferattir bibe vata Kurdî gelkî berfereha gelek folklorê Kurdî fereha bihêlê got xelk ji dil spasiya vê gavê bike wek min û niha got ez dibe hêviya serkeftinê jê re dikim ez spasiya karmendê wê hemû dikim.